Ji bo zanîna dawîn rewşa her du bajarên Til Temir û Zirganê berê xwe dime nûçegihanê me Dara Ebdo da ku zanyariyan bide me. Dara tê me cem te hevdema te baş be dawîn rewşa her du bajarên Zirgan û Til Temirê çi kerem bikin. Belê spas lava. Serçava. Bi rastî yanî vê êvarê heta vê gavê vê vê kêlîkê Rewş aram e, ti teqîn tune ne li Zirganê her wiha li gundewarê Til Temirê, bajarê Til Temirê. Ji xwe li bajarê Til Temirê bêhtir du gund hebûn, êrîş dihatine ser wan weke Umilkêf û Dirdara. Tişta taybet bi Ganê Zargan ev heye sê meh yanî rewşa wê aram bû ti teqîn dûrî van teqîna bûn tenê teqîn êrîş dihatin ser gundewarê Til Temirê. Bi rastî yanî Zirganê di vê dema hanê xelk ketine metirsînê di piştî ku yanî sê kesan jiyana xwe ji dest dan netîca van mûşekên ku li ser gundewarê Zirganê hatin û her wiha li ser bajarokê Zirganê ew hatin jî ketin jî rev gelek çêbû em bibêjin deri bi derî gelkî çêbû penaberî gelkî çêbû ji wan gunda derketin nema zehara a xerbî ya Zirganê heta ana jî hîna xelk venegeriyan malê xwe yanî yek dihere îro yanî cadê Zirganê bi rastî vala bûne. Tişta din yanî Dara dixwazim li ser ziyana bisekinim Dara. Yanî roja sêşemê û roja çarşemê di du rojan de bi berdewamî hem Zirgan hem Til Temir rastî tobaranê ji aliyê grûpên çekdar ve hat. Te behsa ziyana kir. Li Zirganê te got sê kes canê xwe ji dest dane. Tu kes birîndar bûn yan bi tenê ew her sî kes canê xwe ji dest dane? Rewşa birîndaran çawa ye? Yanî birîndar nêzî şeş kesa şeş kesan birîndar bûne hata veguhestin nexweşxaneyên Dirbêsiyê ji ber bajarê Dirbêsiyê ew bêhtir nêzîkî Zirganê ye. Ji bilî wilo lava yanî Zirgan bi xwe yanî rewşa a a em bibêjin xizmetkariyê jî lê hatiye rahiştin. Nemaze ku av lê qut bûye. Ji ber çi? Ji ber ku ew ava xwe ji bîra dikişînin. Bîr hewceyê ku elektrîk hebe heta ku ev motorên mezin bişixulin ku ku hawizê bajar dagirin. Elektrîk yanî ev ev belkî zêdî mehekê jî ser qut bûye. Ji ber van rewşê wilo yanî şer û hevçûn çêdibin heta ana yanî xelkî bê av in, bê elektrîk in jî. Ji ber wilo yanî ez dikarim bêjim rewşa yanî Zirganê bi rastî îro ro gelkî zor e û zehmet e. Nemaze ku di dinya zivistanê de yê serme ye. Belê. Dara te got yanî rewş ji hemû aliyekî ve xirab e. Şer û pevçûn li aliyekî heye, topbaran li aliyekî heye. Te got rewşa xizmetguzarî têk çûye, av tune ye, kehreba tune ye. Baş e, ji ber berdewamiya topbarana her du bajarên Til Temir û Zirgan te got pêla derbederiyê jî dest pê kiriye. Piraniya ew kesên yan jî ew gundiyên ku malên xwe bi cih dihêlin û derbederî deverên aram dibin. Bêhtiriya wan berê xwe didin kwî derî û xelkên kîjan gundan e? Yanî xelkê Ribêat in, xelkê gundê Dada Evdal û bêhtirîn jî xelkê bajarokê Zirganê 5000 kes îro yanî hejmara hejmara kesên li Zirganê dijîn. Yanî îro ji 5000 kes belkî 500 kes tê de nemaye. Bêhtirîn lava berî nadin yanî heger merivê mirovê wan li li Dirbêsiyê hebin yan em bibêjin li Tiltemirê hebin belkî yek heba herin lê bêhtirîn berê xwe didin gunda. Gundê ku dikevin şerqî Zirganê ê ku dûrî xeta şer. Bêhtirîn li wir dimînin bendene heta ku rewş aram bibe. Mecbûr in yanî wê dîsa vegerin yanî mecbûr in dîsa vegerin ser mal û milkê xwe ku yanî şer bê rawestandin û teqîn bê rawestandin. Belê. Zor spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo. Til gel me bû te ev zanyarî da me. Gelekî spasiya te dikim.